ji bo folklora Kurdî çend mînak, çend gotinên sersalê. Yek, serê salê binê salê xwedê kurkî bide kevaniya malê. Du, serê salê binê salê xwedê bûkekê bide kurkê malê. Ji bo miriyan, yek, helawiya dimsê. Du, nanê miriya. Sê, mewlûd. Çar, kefareta miriya tê dayîn. Kevneşopiyên bawerî. Yek, ser zarokan re xwe avêtin. Qama zarokan kin dike ku mirov vekirê yê wek berê bibe. Du, ji bo şeytan tivkirina erdê, ji bo Xwedê meçkirina asîmanan. Metelok. Hîna mîna kerazê, şemse dîna berazê. Îdo mîdo yola quncir çiz piz. Li ser destarhêrk. Zozan. Devhêr dayîk, delal, te çi ji min e xwayîkê? Zozan, ez ê te bibim neşrûkê. Delal, neşrûka min û kê ye? Zozan, neşrûka te û Elî ye. Delal, ez ê Elî bibim ber avê, lê reşê dimixunavê. Ehmed diçe ber piz, min nabe. Tiştanok, anku mamik. Yek, şêrîno li darîno, darîno li gohbelo, gohbel di rê de, pîmpehno li pey de çi ye? Bersiv, cotkar, şîrove, şêrîno tirih, tiriyê, darîno salık, gohbel ker, pîmpehno mirov. Didom, zîq û zîq, heşt ling û du pîq çi ye? Bersiv, cotkar, şîrove zîq û zîq halet. Heşt ling hejmara lingê du qanturên ku li pey halet, du pîq du piyê mirovên ku halet diajon. Sê, ez ji bajarekî hatî ji min pêve keslê nebûm, çûm bajarekî mezintir. Min du beran xwarin, hastî di wan de nebû. Li hespekî siwar bûm, rehtê de nebû. Çi ye? Bersiv, zarok anku mirov. Şîrove, ji bajarekî hatim zikê dayîkê, çûm bajarekî mezintir, dinya. Du beran, her du sîngê dayîkan, hesp dergûş. Ya çare, ser miqara du bişara li ser tinga dikê hewara ker û bêdîk çi ye? Bersiv, şîrove ser miqara serê dîk, du mişara du vê dîk. Li ser tinga dikê hewara bankdana dîk, ker û bêdîk ji bo ê guhdar dike bersivê didê. Pênc, ker zirî pişkûl jê firî çi ye? Bersiv, tiving û fîşek. Şîrove, ker zirî dengê teqîne tivingê, pişkûl, fîşek. Şeş, qesra spî bêderiyê çi ye? Bersiv, hêk. Şîrove, qesra spî qaqûlkê hêkê ye. Hêrim Nisêbîn gundê Kertwênê, çavkanî Xelîl Turgut 6 salê, dem 2010.